دەکا ئەم چەپکەکە گەرمش خودان ئیسهارە بدەن. دۆستنۆ me dest bi fêrkirina babeteke girîng kiribû û em li ber pirtûka mîxa sekinîn wateya wê ku Xudan Îsa ew şivanê me yî qenc bê. Xudan şivanê min e, kêmasiya min çê nabê. Min di mêrgên hêşîn de dikeme xelê. Min di qeraxên avên bi aram de dimeşîne. Canê min nû dike di oxira navê xwe de. Diriyên rast de pêşengiyê ji min re dike. Ger ez di nava newala mirinê ya tarî de derbas bim jî ji xerabiyê natirsim. Çûyê te û kopalê te ew li deriyê didin min. Tu sifrêl pêşiya neyarên min ji min re ava dikî. Rûn di serê min de didî, tasa min ji ser ve diçe. Belê di hemûya temena min de tenê qencî û xêr li pey min bê û ez ê her tim di mala Xudan de rûnim. Ev nimêjeke ji bo xatirê dêrê tê gotin. Xudan Îsa ew şivan û mademkî got ew şivanê me yî qenc e, ew yekî temîz nake ser hesabê yekî ji ber vê yekê dema mîxa ev ê nivîsan di ayeta 4 de bibîsin dê ew bisekine û bi hêza Xudan bi rewneqiya navê Xudayê Xudanê xwe keriya baş û dê li cîhê xwe bisekinin ji ber ku dê niha ew heta serê erdê mezin be. Gerek em fêr bibin got dibûye re hene Îsa me soz daye got ji me re çê bike û dibêje ku ew ê şivantiya me bike bi hêza Xudan û bi navê Xudan Îsa. Gerek em fêr bibin vê dostno. Filipos dema got dakete Samira dest bi wazkirina Îsa Mesîh ji mirovan re kir û gelek mirov şefa bûn. û yên got rihên xerab di wan de hebûn derdiketin û qêr dikirin. û yên felcî şefa bûn û ayet û mucîzat ew dertije dikirin û millet ecîb mabû. û heta wê pêxemberê darawîn ê di bajarê Samireyê got ewtî bi got henekê xwe millet bike ew jî vegeriya. Di pirtûka karên şandiyan de beşa heşta lêbelê demak bi gotinên Fîlîposiyê mizgîniya di derheqê serweriya Xwedê û navê Îsa Mesîh bawer bûn, zilam û pîrekan hatin veftîzkirin. Ew ê li ser du bûyaran bar axifî ser padîşahiya xwe de û cebarûtê vê padîşahiya han. û tiştê got gerek e di wê padîşahiyê bikin, xoşewîstno. Em ketina padîşahiyekê qet nayê hejandin û na bindest nakeve. Padîşahiyeke got ketiye nav destê me de û iblîs nikarê got derbasî wê derewê bibe. Dema got em Îsa qebûl bikin, gerek e ev ewledarî li cem me hebe got iblîs nikarê qet werê û ciyana me bindest bike. Gerek e em navê Îsa bikar bînin, ji ber got ev nav iblîs diherisîne. Ev nav birîna şefa dike û gelek mucîzata çê dike. Fêrbûna Îsa aynê ew bingehên ha tajod li ser hemû mirovên got we azad kir. Di Încîla Murqus beşa 5 em dixwînin li ser mirovekî got bê temamî dîn bû kesek nikarî bi got wî midnest bike û ne jî bi zincîra. Ew li her derê tazî derbas dibû, dimeşiya û xwe birîn dikir bi kevirên tûj. Ew weke heywanekî çolê bû. Ew bi rengekî ecêb hatibû xapandin. Ew di haleke xerab de bû. Lê Îsa xwe derbas kir di jiyana wî de û emir da wan xeraban got ji wî derkevin. û li vê derê di gotina Xudan Xudayê de di Murqus beşa 5 de û ew hatin cem Îsa dînê ku berê li jiyonek cinan tê de bû, hiş li serî kinc lêkirî û ew rûniştî dîtin û tirsiyan. û yên ku bû yer dîtibûn têgihandina tiştên ku hatiye serê zilamê bi cin û di derheqê berazan de ji gel re kirin. û bona ku ew ji herêma wan here dest pêkirin û li ber wê geriyan. û dema ku ket lotkê zilamê ku berê bindestiyê cinan bû li ber wî geriya ku bi wî re bimîne. Lê belê Îsa nehişt û ji wî re got vegere mala xwe.
جميين خوا و همو تشتين كو خودان بتركر و چاوا مرحمتي لتكر جوان را ببيجا او جي چو لهريما ديكا بوليسي دست بكر و إيسا بوناوي هر چه كربو بلاف كر و هر كس عجيب دما دلدارنو گلک تشت هنه ین گرینگ لور ام دبی سنگو خورجا کرج ایسا و ین خراب دوی دبون یکی دین هش نل سری و دمکه ده عقل خو وگراند و کنج لخو کری یا خدان از رجا دکم به لزهرم لفی بنرن ایگو دین بو دوستو اف زلام ین خراب دوی دبون اری افراستا از وینا ناس دکم او بتمامتي عقل خويا انا و افا تشتي ايغو خودي دكي دي جيانا مدى دوستنو خدان نحو جايغو قال لك تشتا بكي جي انساني اعادي خودي تاني دزاني گو چاوا گوتنا مزگینی بلاف بکی و یه گو ام بحوجه وینا گو ام لدوف خودی هرن و اوی مبکار بینه ناخوا ین بری گو دین بو جبر گو هات لبر ایسا سنکی به هر حالی ام دبیجن گو او هات پاراستن جی خاپاندنا ین خراب لی اف فکرکی شاشا هر مروفکی گو تی آزاد کرن جی ایزا نکاری ابلیس گوینا بخاپین جاره کدن از چه مولود بیجم جبر گو تشتی ده انجیل یوحنا ده آیه بشا حشتا و آیتا 36 گرلا و آزاد بکا هم براستی آزاد بن نحو جای ترسی لی های وجوه بی عودي يا خب تشتين بارا وغريد بي آن به ناركوتيكي و عود يا أولو بي او مروفنا نكارن خو أبي أولا بكن او مروفين هاتنا آزاد كرن جي خدان او آزادن او براستي ولون ويقود يا رب ريب من از بتربم هر كس دخوازن بإيسار بن ده انجيل مرقس ده بشا بينجاو آياتا 19 لبلي إيسا نهشت و جويرا قود وگرا مالا خوا جميين خوا و همو تشتين كو خودان بو تكر و چاوا مرحمتي لتكر جوان را ببيجا هون ينگو عودينا هم باوريا خوا بسحر و بندان بينن ينگو عودينا خزمتا رحين خراب بكن و پرستن جوان ركر هون بتمامتي بندستي وابن و ايرو دما هون هاتن آزاد کرن افتشت خلاص بو و جيانا وقديا و رحين خراب نما كارنگو جيانا وبندست بكن و نا ابليس جي هون ايرو زاروكين پادشاهي عزمانانا هون جه پادشاهي طاريه خلاص بون و هون هاتن و هزاندن پادشاهي روناهيه بجيشك سواريز مروفن هنا آزاد بون جرحين خراب لي ام بيت حسنگو بتمامتي خلاص نبونا هون دكارن زانيبن هكر براستي خلاص بونا آنا دماغو زلام لجنيد ناري و بيگو ام بي بفكرن چقاسي هفدو دكشينن و بي ناحسن بتتشتي اي خراب مادام كي از بشهوتي دحسم ناخو از هين بندستيا ابليس دما يا خدان إيسا از دزانم گو حسودي گو نها لی او جوی زلام گو گرک از پیرا بزوجم او پیر زوجیا تو دست ابلیس دیا ابلیسی شهوت دا ابلیس تب تمامتی آزاد نگریا هین تب حوجه رزگاریه و دما گو تو آزاد ببی براستی بسر گو تهاتی اجبار کرن تب مروفکی گو نه زلام تی راستیا تب مینه و نگو تن فکرک خراب جیت سری تدرباس ببی تلو ویدری تنش برگو تا اجبار بوی سرولو لیتا شهوت نکر و چه مانا؟ جبرگو تو آنا خدانی هون بحوجه گو هون لویرزگاریه بگرن دوستنو ده بگوش وارا بیجن وی تشتی بکن جبو ما و هونه $1,000,000 هونه بستینن و بسرگو هون 5 سالات ده زندان ده جی بکشینن لی هونه تمامتی جیانا خود دولمند بمینن از سنتکی جی جوا پاران ناستینم جبرگو تحقی من تی تنیا اف نیمنن چما جبرگو از خدانم و اف او آوایا کو یه باورمند به جیان دکی بخوازن جو خدان گو آزاد بکی امی آزاد بن
لێگۆ ئەم نا ئازاد بن و بێگۆ ئەمزانی بن ئەمێ بکەون ji ber got ئیبلیس حازرە دە هەر وەختیدا وەکی گۆ ئەم بندەستێ وینە ئەمێ بکەون و li wê derê girî û poşmaniyê hebe di dawiya jiyana me de گۆ ئەم زوو بزوو تۆبە nekin ئەمێ di bindestiya ئیبلیس dibin ئەم di padişahiya xwedan de ئەم هاتن ئازادکردن ji padîşahiya tariyê padîşahiya darawa û ئەم hatin veguhazandin padîşahiya ronahiyê û padîşahiya pîroziyê padîşahiya Xwedê ciyê got îblîs qet nikare dest bide me lê bijîşk swarêz ez pê nahesim got ez wê padîşahiyê de me li ber vê yekê dest bi duayê bikin dest pê bikin got hûn Xwedan bixwazin Xwedan re biaxivin jê re bêjin hêzê bide min da got ez li ber xerabiyê bisekinim û ez nahêlim got ew jiyanan bin dest kê û ger kesek hebe gereke ew jiyana xwe bi rastî derbas bike ew hûnin ya Xwedan ez dixwazim ji wanê qenc bim hêza min tune lê nemeta te yê Xwedanî wê di min de bike û wê rizgariya temametî bidê min ev ew awaya dostin û ji bo got hûn di vê padîşahiyê de bimeşin îsa ew mirovên dîn azad kir ya Rab ji berê bide min got ez bi te re bim mirovên got ji Xweda welidî ne diwelidin bi hemû tiştê got bi hewceyê wê ne di azadiyeke temamî de diwelidin got Xwedan we azad kir hûn ê bi rastî azad bin mirovê got berî çend saetekê dîn bû vegeriya mala xwe vegerin malên xwe û malbatên xwe û ji wa re bêjin bi hemû tiştê got Xwedan di jiyana we de kir bibîsin vê ayetê di İncîla Murqus de ew jî çû li herêma Dekapolîsê dest pê kir û îsa bona wî her çi kiribû belav kir û her kes ecêb dima îsa vegeriya wê bajarî û hemû millet hazir bû xêrhatina wî bike û gelek mucîzet li wê derê çêkir em derbasî padîşahiyê bin ji bo got em pîroz bin dostin û Bijîşk Suarez ma tobe mirovan ji gun hêwan xelas dike ew gava destpêkê ye ji ber got dema mirov dixwazin got tobe bikin yanî ew wateya wê got ew naxwazin şaştbiyê bikin ya wezayê xeryotî poşman bû lê Butros tobe kir ya hewza çû û xweşanx kir lê Butros çû û tobe kir û lêborîn ji Xwedan û îsa xwest û gelekî giriya mirovên got tobe dikin pê dihesin got tiştekî xerab kirine û pê dihesin bi tiştê got kiriye di jiyana we de û heger dixwazin bi rastî got Xwedan hebe di jiyana we de û jî dixwazin got lêborînê li wa bike di wê demê de Xwedan dê ji gunehê wa lê bibûrê û wê jiyana wa bi temametî biguherê tewbet ew diyariye ji Xwedan tê bîra min ku carekê min şîretek li jinekê kir û ji me re çîroka xwe got û min kir got ez bihêlim zêdetir ji wilobêjê û got ez rica dikim nehêle got ez zêdetir wilobêjim min her tişte re got min ji te re got ji ber got tu zilamê Xwedanî ez ji te re dibêjim weke got ez di hebûna Xwedan îsa de heme û ev ya got çêbû û ez me pê re dua kir û jiyana wê pîroz kir îro ew dayîka jineke gelekî pîroz e bi navê Xwedan îsa ev xuşk bi rastî vegeriya lê hinek din hene tiştek li bawa tune neş poşmaniyê pêve tune ye demîrê wa li wa tîşînê digirîn lê ew mirovên got bi dilekî rast tobe dikin karên xwe guhartin û ev diyariya ji Xwedan e û ev Xwedê ji me dixwaze got em ji her tiştê guneh azad bin ya Xwedan em lêborana te dixwazin em dixwazin got me ji hemû xerabiyê paqij bike em dixwazin got hemû rehên xerabiyê çi qasî got biçûçik bin çi qasî got bêhajêt bin ez dixwazim got jê şefa bibim û ez naxwazim got bê bîra min ez dixwazim mirovekî nû bim wê Xwedan îsa vê diyariyê bidê ewên goyê wê dixwazin deka em dua bikin ji bo hemû kesên ê got bi hewceyî şefayeke Xwedayî ne bijîşk Suarez ez bi êşeke mezin hesim ez dixwazim got ji astengiyeke mezin di bedena xwe de xelas bibim ez dixwazim karekî mezin di jiyana me de çê bibe ez westiya me ez bi hewceyî alîkariyê me ez bi êşekê dihesim çi qase hejmara wan mirovê got bi hewceyî li mêjeke hêjana
از رجا دکم گو بسکنن و از بوار دعا بکم و قد فدی مکن هگر خدان هیزاوی های گو معجزتا چه بکه هگر هون ده پادشاهی خوده دنه و هگر هون باور دکن بناو خدان ایسا چما هون آنا پاقش نابن از دکارم دعا بکم و خدان جانا و پیروز بکه یا خدان از رزگاری تمامتی شته دخوازم مروفن هنه خدان ای شکن مزن لباوا هنه او بدحسن گو او گریداینا او بوستبونی دحسن یا خدان مروفن هنه ای شکک مزن پید حسن ای ریشک دناوا ده یا خدان یا خدان او مروفن گو گوتنا تبهیسن و باوری ستاندن و دبیجن اف دما من آنا از آزاد ببم از آزاد ببم جگونه یا خدان ما آزاد بکا باوی من وی چوکا گو ایشیای دست بدیه و گو نکاره وبی دست بده وی چوکا گو نخوشا و گو گلکی تشکینه دست بده وی سری ای گو گلک ایشت دهیا یا خدان قاپی جوان مروفا روکا یا خدان مروفین نخوش خوشی تیک نفساوادا و همو گونه هند جانا مده بشو هر مروفک اجمه شفا بکا وی زندی آگو نکاره بی بلند کرن شفا بکا افز دستی هان اف دستا گو نکاره بی وکرن آن بی گرتن اف سکورا گو تیشه آگو نکاره بی لواندن یا خدان دستی خوب دوا آنها ازی هیزا گو تدایا من ازی کار بینم جبو آزاد کرنا وان رحب ناوی خدان ایسا و وک سفیرکیش گوتنا خدانی خدایی هر کارکی خراب ازی گری بدم یه گو بسر جیانا وادا دسکنی ابلیس از امر ددم تا گوته نکوی فکری واندا تبسکنی آنها و تهری تیوی برد ای خراب دوی دمیدا او مروفین ها یه آزاد ببن آنها همو ین گو ایتنا بستینا و هرا ای شکین خواه بستینا و هرا عیباء بدنی ببا و هرا همو ای شکا بناو ایسا درخا ام ناو تا پیروز دکن هی خدان ناو خدان پیروز بی دکا ام بسکنن و جارک دی ام دعا بکن سر هر مروفی گرکا خدان دست دابوی و بهیزک مزن سر خدا خن و چاو خدا مرینن یا خدان از آنها الورد سکنم و از باوریا خوا به باوریا وان دوستین خوا توا دکم یک هی باوی من خوشاویست از دزانم گوتی دجیانا ما دکار بکی ده هر تم کار دکی دما گو ام موقفه کی راستی دستینن از هر مروفه کی پیروز بکم بناوی خدان ایسا و از دسکنم الفر ای خراب امر ددم ببی سی خراب دست خو سروان مروفا راکا یا خدان پیروزی و رومت جترا